Komisyon Çimanaçe İmraliye Halit Alaçatı Pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk bi gavên Êrînî yên li ser bangewaziya Birêz Abdullah Öcalan şêla Tevgera Azadiya Kurdistanê ve hatine avêtin heta îro hat. Birêz Öcalan di bangewaziya 27 Sibatê de destnîşan kiribû ku dê pêvajo bi gavên dualî pêş bikeve. Tevgera Azadiya Kurdistanê heta niha hemû pêwistiyên pêvajoyê bicîhanîn. Lê dewletê heta niha ji hin beyanan gotinan tenê li meclîsa bi armanca pêşvebirina pêvajoyê komisyona ve kir. Lê heta niha komisyonê erka xwe tam nelîstiye. Li gel sazî û rayadarên dewletê gelek derdor guhdar kir. Guhdarkirin bi dawî bûn. Lê aliyê sereke yên pêvajo û meseleya Kurd Birêz Öcalan hêj guhdar nekiriye. Tê zanîn ku Birêz Öcalan ji destpêka pêvajoyê heta niha destnîşan dike ku divê komisyon wî guhdar bike. Heyeta dewletê ya bi Öcalan re hevdîtinan dimeşîne jî ev yek qebûl kir. Li gorî danûstandinan diviya zû de Birêz Öcalan guhdar bikira. Lê her carê bi hincetekê ev hevdîtin hate talok kirin. İktidar car caran li ser çepemeniya xwe hewl dide vê rewşê normal nîşan bide û hincetên nû peyda bike. Heta beşek çepemeniya iktidarê wekî Yenî Şefaqê li dijî çûyîna komisyonê derdikeve. Tê zanîn ku tu îradeya vê çepemeniyê nîne ku bêyî destûra iktidarê nûçeyek ji rêzê jî biweşîne. Xuya ye ku ev nûçe ji hêla iktidarê ve tên weşandin. Ku çepemeniya iktidarê ya li dijî çûyîna komisyonê ya îmraliyê derdikeve bi destûra iktidarê nehatibin weşandin, hingê di nava iktidarê de dubendiyek dijwar heye. Li gorî hin çîrokan ev şerê iktidarê yê piştî Erdogan e. Lê mijara me ne ev e. Çepemeniya iktidarê ya em dizanin û dibînin ne mimkûn e bêyî iktidarê van nûçeyan biweşîne. Ji ber ku di başperdeyê de rayadarên iktidarê sedema talokkirina çûyîna komisyonê ya îmraliyê wekî helwesta CHP nîşan dide. Çepemeniya iktidarê ya li dijî çûyîna komisyonê derdikeve jî heman hincetê tîne ziman. Ev nîşan dide ku sedema talokkirina çûyîna komisyonê iktidar bixwe û van nûçeyan jî ew dide weşandin. Rastî ne ew e ku komisyon naçe îmraliyê. İktidar komisyonê naşîne îmraliyê. Wekî sedem jî CHP nîşan dide. Ji serê pêvajoyê heta niha iktidar CHP wekî sedema gelek gavên divê bavê je lê heta niha neavêtine nîşan dide. Zelal bûye ku iktidar vê rewşê wekî stratejiyekê bikartîne. Ev stratejî çi ye? Ji ber ku li pêşiya gav avêtina iktidarê ne tu astengiyên hundirîn ne jî derveyî nemane. Li iktidar ji bo gavneavêtinê hincetan peyda dike. Van hincetan jî bi destê xwe diafirîne. Operasyonên bi destê darazê li hemberî CHP tên meşandin jî bi vê armancê tên kirin. Formül pir hêsane. Operasyonan li dijî CHP pêk bîne. CHP bila li dijî operasyonan hêrs bibe û bi vî awayî di asta dijberiya pêvajoyê de bigire. Piştre jî sedema gavneavêtina CHP nîşan bide. Rast e, helwesta CHP di gotinê de nebe jî di pratikê de xizmeta pêvajoyê nake. Bi taybetî çepemeniya Kemalîst dijminiya Birêz Öcalan Tevgera Azadiye û gelê Kurd dike. Li iktidar jî ji bo CHP û bi giştî Kemalîstan di vê pozisyonê de bigire her tiştî dike. Li aliyekê CHP di asta dijberiya pêvajoyê de digire û li aliyê din jî CHP wekî hinceta neavêtina gavan nîşan dike. Ev lîstikek pir pespaye û bêexlaq ye. Lê divê bêzanîn ku ev lîstikên iktidarê tên dîtin. Birêz Öcalan jî Tevgera Azadiyê jî û gelê Kurd jî di ferqa vê lîstikê de ne. Ku di demekin de komisyon neçe îmraliyê û li Birêz Öcalan guhdar neke, ev tê wateya ku iktidar bi destê xwe zirarê dide pêvajoyê. Pêvajo tenê bi azadiya Birêz Öcalan pêkane. Ku hiç iktidar nehatibe asta komisyonê bişîne îmraliyê, hingê niyeta wê ya azadkirina Öcalan nîne. Ku iktidar û dewlet samîmî be divê demildest komisyonê bişîne îmraliyê. Pêwîst e CHP jî di ferqa lîstikê de be. Divê CHP jî eşkere bike ku li dijî çûyîna komisyonê ya îmraliyê û mafên gelê Kurd nîne. Nexwe de gunehbarê pêvajoyê bibe CHP. Ji bo berjewendiyên vê erdnegariyê berpirsyarî dikeve ser milê herkes û her derdorê. Divê herkes berpirsyarêya xwe bicih bîne.